Temaşevanên hêja em berdewam dikin diçine Diyarbekirê. Mehmet Emîn Kardaş Serokê Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiye PDKT mêvanê min e. Silav û rêz kekê Mihemed Emîn. Kongreya Partiya Demokrata Kurdistanê çardehemîn kongre ku birêve diçe, peyama we dîtina we li ser kongreya partî giringiya wê nirxandina wê ji te bigirim. Fermo. Belê. Gelek spas dikim ji bo ku cenabê we em mêvanî 24 Kurdistan 24 televizyonê kirin. Ez silavên xweş temaşevan û guhdarvanê re jî dişînim. Serkeftinê dixwazim. Ew kaya pirkî. Belê. Tamam. Kongra PDK 14 ez goçê bû îro li bajarê Duhokê ez bawer dikim berdewam dike wê sibe jî dom bike. Ê bela ku me beşdarî lê nekiriye em gelkî dîmanê wê na çawa ne rewşa çi em nizanin lê tiştek heye ku kelecaniyekik daye temamê Kurda ji bo xatirê ku di kongra 14 da PDK bi rê û rêbazê Berzaniya û bi rewşika serkeftî û hevgirtî di hundirê xwe de Partî Demokratî Kurdistan li herêmê civîna xwe çêkiriye kongra 14 ez bawer dikim ku kelecanî daye her millet kesê Kurda pîroz dikim serkeftinê dixwazim. Kekê Mihemed Emîn serkeftina Kongreya Partiya Demokrata Kurdistanî wekî serkeftin ji bo hemû partiyên Kurdistanî tê nirxandin her wiha bo gelê Kurdistanî. Di wê çerçevê de dîtina te bigirim ya nirxandina te. Belê giringiyayê ev e ku piştî wa salê dûr û dirêj û li serê çiya û di sengera de li di binê çepera de bi tang û bi topa di binê artêşê dewletê dagirker de jiyan kirin û şer kirin gihane heya asta îro. Eva kongrê xwe hinek kongrê ji serî de belkî bi napênî çêdikirin lê ev çend sal e ku Kongra KDP li Başûrê Kurdistanê KDP Iraqê yanî li herêmê kongrê xwe bi azadî û bi şikereyî û bi serbilindayî dike. Evana weke ku min got dubare dikim ev ev qewet û hêz û serkeftina hemî Kurda ye û bi zêdebûn jî ke bi qeweta hêzê pêşmergeyê qehreman go di zeman de heya îro serê xwe netewandine û gihane vê asta îro. Em gelekî şanaz in û kêfxweş in ku îro Partî Demokratî Kurdistan li herêma azad li bajarê Duhokê kongra xwe î 14 emîn pêk aniye. Ez bawer dikim ku wê gelek biryarê erênî ji bey milletê Kurd çi Iraq çi İran çi ji bey temamê gelê Kurd û erdnîgariya Kurd û desthilatdariya Kurd û saziya Kurd û ji çarenûsa Kurd re jî wê gelek berhemê hêja bidin. Em vê baweriyê de ne û em vê texmînê dikin bi rastî. Kekê Mihemed Emîn niha Partiya Demokrat a Kurdistanê her dem ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê jî helwestek her dem erênî wergirtiye xwestiye ku pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê biriya aştiyê diyalogê bi xebatekî sivîl demokratîk bi ser bikeve. Vê sekna Partiya Demokrata Kurdistanê helwêsta wê hûn çawa dibînin? Partî Demokratî Kurdistana Türkiye teqalaya kir mana? Partiya Demokrata Kurdistanê belê. Partiya Demokrata Kurdistanê belê ya ya Başûr kekê Mihemed. Başûr belê. Başûr ez vê dibêjim yanî heya îro Partiya Demokrata Kurdistanê li Başûr temamê pêkhatiye xwe. Temamê kar û emelê xwe pêk anîne û xebata xwe dike. Gihaye asteke ku êdî dawa konfederalîzmê dike, dawa serxwebûnê dike. Vê vê partiyê û bi hevalê xwe re bi der û derê parlamenta Başûr bi xwe jî ke îro di mehê çend sal berê di pazdehê Êlûnê de ji ber xatirê serxwebûna Kurdistanê referandûm çêkirin. Ev jî ke gaveke geleke erenî bû lê mixabin hûn jî dizanin ku dagirkerê Kurdistanê, dagirkerê Kurd a zilm û zor û dewletê dinyayê, dewletê dagirker mixabin rê nedan û bi ser neket lê evana nayê wetayê ku êdî Kurda tiştik nekir û têk çû wê rûne mala xwe. Ewana weke ku cenabê Berzanî jî dibêje evana tapoyeke Kurda ye ketiye berîka Kurda roja wê bê wê wêna jî ke înşallah bi kar bînin. Daxwaza min ev e ku di her çar parçeyê Kurdistanê de hevbeşiyeke ke ku fikrî, ramanî û ji bê netewiya Kurd û Kurdistaniyê aşîtiyeke feyda bibe û Kurdê Başûr, Kurdê Başûr bi rastiya bi rastî ji weke ku min dîsa got gelekî zehmet û zor û dîtina gihane vê astê gelekî îro Kongra ku li dar xistine gelekî pîroz e û ez bawer dikim ku temamê dinyayê jî lê miqate ye û haya ajiya pîroz kirin û Kurd jî ke bi heyeca bi kelecaniyeke mezin û bi hêviyê gelekî mezin hêviya jê dikin û li berdengî ne serkeftinê em ji wan re daîm dixwazin. Em hevalê Way riya rast in, hevalê way mêrxasiyê ne, hevalê way yek ku di hundirê erdnîgariya xwe de doza serxwebûn û axa xwe, welatê xwe û gelê xwe bikin. Kekê Mihemed Emîn, rola Partiya Demokrat a Kurdistanê ya cenabê Serok Barzanî li ji bo Bakurê Kurdistanê her dem daxwaza çareseriya pirsa Kurd bi riya diyalogê, bi riya demokrasî, bi riya aştiyê xwestine. Heta cenabê Serok rol bi xwe hebûye ku proseya aştiyê li Bakurê Kurdistanê çareseriya wê na pêk were bi xebatekî sivîl, demokratîk, medenî. Helwêsta te, nirxandina te li ser wê bigirim? Rastî belê ev e Serokê Berzanî û ji ji Ebdulselamê Berzanî bigire heya Mele Mustefa Berzanî heya roja îro ji qiyada muweqit û heya roja îro hemû hêzê Kurdê Başûr ji ber xatirê serxwebûna Kurdistanê ji ber otonomiya Kurdistanê li bakur li Başûr Pêk werên xebata xwe kirina. Di vir de ti kul û gazin tune ne, karê xwe bi napênî be jî û bi şkere be jî pêk anîne û kirine û mil nedanîne. Ji bey xatirê parçeyê dîtirên jî hêja hêja negihane wê astê ku karibin wana li dora xwe bidin hevdi û wana bi rêk û pêk bikin, wana bi rêxistin bikin, wana şareza bikin. Û heta wana bi qewet bikin heya îro mixabin ev nehatiye kirin ji rix başûriya bi ev nehatiye kirin lê nego nego ji wana hatiye û nekirina lê mixabin heya îro ev derfet nestane ji ber ku bakur bê çi başûr bê çi bakur bê çi rojava bê çi rojhilat bê her yekê ji wana di axeke cuda di axeke ku di bin destê dagirkera de Di bin zilm û zora dagirkeran de, di bin artêşa dagirkerî de, di bin hikm û qanûn û yasayê dagirkeran de karê xwe dikin, eloziyê wana jî zehf in û ji ber ku evana tev dijminê her çar parçeyê Kurdistanê ne jî, çi qasî ev dagirker dijminê hev bin jî wextê ku mesela kurdî tê rojevê, Dinya alem jî vê dibêne, em jî vê dibênin ku êdî êdî li gel hev karin rûnin, karin gel hev biryarê bidin, karin paxta, karin peymana çêbikin ji bey ku Kurda têk bibin. Ha di vir de Başûrî gelo naxwazin ku Bakur bibina hêz û bibina biqewet û bibina xwedî erk û xwedî sazî. Belê dixwazin lê mixabin dewletê derê wan a û dewletê ku Li ser wa parça hikim dikin gelekî xedar in, rê û rê nadin û fersetê nadin. Xudan jî xuya kir ku di di. Referandûma Kurdistanê de bi her çar dewlet û bi hinek dewletê emperyalî û dinyayê re jî çawa hevdîtin û hevkariyê xwe kirin, peymanê xwe li hev kirin, civînê xwe li hev kirin, nehiştin ku referandûm bi ser keve, serxwebûn were di vê derê de cemidandin. Yanî Başûr wextê ku em bêjin kêmasiya hene bi rastî ez vê nadibênim, li Bakur xwedî dernakevin, li partiyê dostê xwe xwedî dernakevin. Ez bawer dikim ne go ji dexûsî, ne go ji ji nezanî, ne go ji bes ji qelsiya. Bes ji bey go dijminê wan a gelek xedar in hem riya wan asê dikin hem jî kê dikarin di wê riyê de parçeyê di nav xwe de bêhtir ji kê biperçiqînin. Belê spasiya te dikim kekê Mehmed Emîn Kardaş Serokê Partiya Demokrat a Kurdistan Tirkiye ji Diyarbekirê til gel me.